Qedera mirov ji niqilkan pêk tê, em û her tiştê xwe ve pêkhateyek ji temambûna wan niqilkan in, qasî niqitînekê ye şopa me ya li vê heyatê, temendî, şop û guvêşa di derb û kerba niqitkan hatiye pê, niqit hebûna me diniqitînin û ji verija xwe navek, nasnavek, ciyek, pênavek, hizrek, teşejiyanek ji me re dirust dibe. Em ji sertapê ji lihevristina niqit niqit a xêz û girêkên jiyana xwe têne medarê. Lewra di vê maneyê de jiyana me belkî jî ji dabînkirina xewn û xeyalan ji serenû ve hilçinîna tevn û rîsê xêzikên reşbelek ên şûmpê me dirust dibe. Niqit her ku diniqitin ser hev û li meydana heyata me ya bêhawe li hev dipengirin. Bêrmek ji serboriyan ji me re dirust dibe. Bêrm ji avên derakî ji devê mesîlên dûvedirêj xwe têr dibe û xwedan dibe. Ava bêrmê ji derve ye û tu zeynok û serçaviyên wê yên xwemalî nînin. Lewra serborên me ku tevayî ji xêz û niqitînan in pêk tê dişibin wê. Xasma em xwe bi bîrê ku ava wê ji hundir e û di demarên kaniyên bin erdê xwe xweyî dike. Helbet ferqa wê ji bêrmê ew e ku ava wê ji nav wê ye. Ew kartêkariya serboran e ku niqit êdî di hişê me de dibin xwedan dews êdî av vedikişe bin erdê. Dengê we hat min îja niha hûn dibêjin te got çi? Hê jî çavên we dikişin ser sernavê û dixwazin pêwendiya wê û van gotinan li cihekî bi hev ve girêdin newsa nexwe doxwîna xwe bişidînin û xwe ji bo firînê amade bikin. Me çîrokek heye, em tev pêkhateyê çîrok û serborên xwe ne, qasî çîroka xwe deng, qasê dengvedana dengê xwe jî rengekî xwe me heye, rengvedan û dengvedaneke xwe ji me çêdibe. Em bi niqetînên ji dengê xwe hatine pê, ber bi çizîrînên ji xêz û tîrêjên rengê xwe hatine pê. Hebûnekî li xwe vedigirin, hebûna me bi ser bikêrbûna me ya di gastîna vê gorepanê de ye. Îlem her deng li guhekî, her reng li çavekî dialiqe. Em ji aliqînên xwe dirust dibin, bi qasê bikêrhatina xwe ya ji xêz û xemla jiyana xwe dirustbûyî tên pêş. Welhasil ji sernavê gotarê jî kifşe îro me niqetînên xêz û xêlan daye ber xwe. Reproduksiyon tê maneya ji nû ve şirovekirina bi xêzan a şiklekî. Wisa bifikirin hûn bi serê pênûsa xwe mîna ku tevnekî dirêsin, dav bi dav, niqit bi niqit resmekî ji nû ve çêdikin. Her derba hûn li rûberê vê kaxizê didin şopekê lê hildiçînin. Ev hilçinîn ji nava we dengvedana hest û ramanên we, rengvedana rih û derûnê we dide dest. Îdî ew resim ji wî resmê heyî derdikeve, bi ser destê we dibe berhemeke nû. Ew îdî ji nû ve ravekirina we ye. Ew îdî hunera destkariya we ye. Îdî hûn û ew resmê ser kaxizê neynika hevdû ne. Di her niqita ser rûkalê wê diniqitî, her çizirîna li gel derba hingavtina serê qelema te tê de hilçinî, veçinî û îdî vehênaneke ji te ye, îdî ew reproduksiyona bi destê te ye. Wisa bifikirin hûn çûne ber xwendinê, rastî derseke wiha tên, mamoste resmekî hema çawa lê hat dide ber te. Tu wî hildidî, dibî kopya wê çap dikî, hildigirî û tînî da ku ji nû ve reprodukse bikî. ji nû ve bihilçinî. Êja êdî gava piçekî xwe ji kaxizê dûr bikî û bi çavekî dûriyê ve li wêneyê xwe yê reprokirî dinêrî, derz û derbên li rokalê kaxizê çav dikutin nav reşika çavên te û di bin simbêlan re tîqotîq li te dikenin. Tu her hingavtina li her niqitekê dibî şahidê reng û şemla ruhiyeta xwe ya di bêrma jiyana te de pêngiriye. Peşk bi ava wê dikevin, peqûşk bi ser avê xuya dibin, mewc li dorê çêdibin û mîna gêrestûna li doranên stûrnê xerçeng ji rihê te diçizirînê xarçengên ji êş û tengasiya nava te xwe didin der, xerçengên ji şahî û destkeftiyên te neqişîne ya ji hemûyê girîngtir jî tu pirûskên jêrhişa xwe ya dewisandî li wir diwênî û ew niqet diziçikin di reşika çavê te. Ez şikê nabim îdî ku seranser reproduksiyoneke jiyana me, em ji niqitînên civaka xwe çirîskînin bîr û baweriyên xwe hilçinîne nav kevaleke bêyîrî û reng jê çûyî ji qewlê dayê ve reng lê avêtî. Vêca wisa difikirin niha resmek para te ketiye, heçî resmê gul û kulîkekê, heçî resmê stêrk û stêrenasekê, heçî resmê delalî û xezalekê, heçî resmê dev û lêv û çav û birûyekê, heçî resmê çiya û cismekê çi bi para te ket. Êdî min resmê teyrekî na ne teyr tenê navekî wî giyanewerê heye tawis. Ew ji pirûskê tavê hilçiniye û ji ronahiyê çêbûye. Vî tawisî ne refa xwe ya wekî teyrên dîtir ne jî demeke xwe heye. Ew tixûbşikên e, zemanbezîn û bi tu refan re nafire, belkî qet nafire, tenê carina hin firan dide xwe. Hasilê qet tesaduf nîne ku ew resim bi para te ket, ew reproduksebûna jiyê te ye, ji refan der ji koman veder, lê bi rewş û arê nava xwe jî bê hevta takî tenê ser darê vê dinê. Qasî tîroşkên tavê dil pîroz, qasê gepek nanî jî tibarek. Tu tişt ne tezaduf e, ne heyata li bendî me geriyaye, ne jî serbor û qewamên bûne nîr û di xerbenda stûyê meriv de dardakirî. Mirov paleyên hizrên xwe ye, derba mirov ji derz û derbên hildayî berhem tê. Mirov di nexşê her niqitîna ji niqitkên wî resmê heyatê pêk tê. Tawiseke bêref, têyîsîneke bêrengdêr e, bêhî, bêdeng û bi takî tenê.